Li ser daxwaza wî bi destên Kurdên Êzîdî li pizîşkiya dad tabîta wî hate xemlandin. Leland Stanford, bernyas bi Mister Lee, ew mamostayê xwebexşê Emrîkî li Başûrê Kurdistanê wexer kir. Li wê kempa Kurdên Êzîdî ya ku çar heyvan Mister Lee şiyanên xwe êxistiye di xizmeta wan dan. Bû cara dîmahiyê bi çavên rondik malavayî lê kirin. Wek yanî yekî ji xelkê me ye ez ebed hesab nakim mesîhî çilo çi diyanet bê li ba me hatiye bes dilê wî yanî weke însaniyeteke li ba li bû dilê wî ser me tîşa û me jî wisa ser wî me hesab dikir weke babê xwe yanî. Ew Krîstiyanekî Emrîka bû. Belê li mezargeha Şerfeddîn ya ser bi qeza Şingal ve sedan Kurdên Êzîdî pêşwazî li cenazê wî kirin. Kesayetiyên ayînî yên Kurdên Êzîdî û Krîstiyana pêk ve dua bo dikirin. Êzidî li merasîma vê zilamê însanê Amerîkî rabû. Em jî gelek kêfxweş bûn ev însan hate xizmeta Şingalê. Pêkvejiyanê tu ya mukimtir lê bikin çiku ew ê Emrîkî pêkvejiyanê bo me nîşa me bidet. Mister Liyê temen 67 salî li sê vê mehê bi sedema celta mêşkî li nexweşxana Duhokê giyanê xwe ji dest da û li ser daxwaza wî û bi razemendiya kes û karên wî li welatê Emrîka ew li mezargehê Şerfedîn hate veşartin. Basî wey kiribû lêre çend xoşbext e, çend bextewer e. Berhendê zaroyê di wî qerar da me navê ew lew xoşiye cuda keynewe. Mister Lee li 15 pêncê sala 1949ê Li wîlayeta Hawaii ya Emrîka ji dayik bûye û piştî master bi dest xwe veyînay dest bi karê polîsiyê kiribû û piştî hatiye xanenişînkirin wekû mamosteyekê xwebexiş berî çar mehan biryar da digel rêkxirawa Joint Help Kurdistan li kempeka Kurdên Êzîdî kar kir piştî giyanê xwe ji dest day li axa Şingalê. Hate binaxkirin. Mister Lee çar heyv bû li Başûrê Kurdistanê. Belê piştî ew karesatên bi serên Kurdên Êzîdî hatî zanî, biryar da ji bilî saxiya xwe li mirinê jî her li Başûrê Kurdistanê bimînît û wesiyeta wî bî turba wî li beramber Çiyayê Şingar bêhte veşartin. Nasir Elî Rûdaw, Mezargeha Şerfedîn.